هندور li bajarokê Cisrînê Xuteya Rojhilatê Şama paytexta Sûriyê ji aliyê çekdarên rejîma Esed hatin tobebarankirin û di encam de ziyanên madî rûdan. Her wiha çekdarên rejîma Esed bajarê Heresta bi çend topan ermanc kirin. Ku ziyan gihişt mal û milkên welatiyan, bê ku tu zanyarî derbarê ziyanên canî hebin. Her li Herestayê şer û pevçûnên dijwar di navbera çekdarên Esed û yên tevgera Ehrarê Şam. Ew jî li rêveberiya hatin û çûnê. Ya nêzîkî wî bajarî serbarî heman rûbrûbûnan li derdora bajar. Her wiha armanckirîneke topan ji aliyê çekdarên rejîmê lê mehwerên şer rûdan. û çekdarên Ehrarê Şam ji aliyê xwe de bingehên çekdarên Esed armanc kirin. û çekdarên Esed deverek li bajarê Hemûriyê bi topekê armanc kirin. Her wiha du topên dî havêtin derdora bajarokê Zirêqiyê lê devera Merc. Hevdem li gel topebaranekê lê deverekê ji bajarokê Midîra. Her li bajarê Heresta topxaneya rejîma Esed hin dever armanc kirin. Serbarî topbarana devera Eşerî bi 4 topan ku di encam de ziyan dê mal û milkên welatiyan rûdan. û li aliyekî dî li kampa wafidîn jî hin top ketin ku çekdarekî Esed têde hate kuştin û hejmareke dî birîndar bûn. Li bajarê Himsê jî rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan ragihande ku hin dever li gundewarê Himsê Bakur ji aliyê rejîma Esed ve hatine tobebarankirin. Lê tu zanyarî derbarî ziyanan nebûn. Ku bêhtir ew tobebaran li bajarê Resten bû balafirên cengî ku tê pêşbînîkirin bi ser hêzên Rûsyayên li Sûriyê ve bin hin dever li gundewarê Helebê Rojava ermanc kirin. û di encam de 22 kesan jiyana xwe ji dest dan ku 4 zarok û 7 jin di nav qurbaniya de bûn.